Werin em li gel hev herin Başûrê Kurdistanê. Hêdî hêdî keskesora me jî xuya dike. Di sînor de yekem car hinekî dîmenên xweşik nîşa we bidim. Ez rastî Mehmûd hatim û di otobusê de stranekê xweş ji bo me distirî. Piştî dîtina van karincayan jî em digihêjin Başûr. Li Duhokê roja min ya yekem e û di taştiyê de me nanê gijniş xwar. Ev cara yekem e ez vî nanî dibînim. Piştî taştiyê ez li Duhokê digerim û diçim şikefta Çarstîn. Ev şikeft perestgeha agir e ya demê Persan û Medan de ye ku dibêjin ya Zerduştiyan e. Ez bi xwe vê perestgehê nû nas dikim. Eger we bihîstibe û dîtibe di şîroveyan de binivîsin. Dema em ji perestgehê derdikevin sîlaveke wisa xweşik mirov pêşwazî dike. Li Duhokê dîmenê herî xweşik ku min jê hez kiriye ji nandayîna gotirkan e. Hûn dizanin ez gelekî ji lawiran hez dikim. Rastî jî dema mirov li her cihî ala keske sor dibîne kêfxweş dibe. Piştî ew qas gerê helbet em birçî bûn em niha diçin masî dixwin. Heke hûn hatin vir bi taybetî va masiyan bixwin. Ez ê niha we bixwim. Ji vir re dibêjin Zawîdê û piştî xwarinê jî diçin çiyayê Sefînê. Niha li van dîmenan binêrin Duhok li pêşberî me ye. Sibe jê ez diçim Amêdiyê li gel min bin. Dem baş!